Belê temaşevanên hêja em derbasî Tirbespiyê dibin, agahdariyên berferehtir li ser vê kiryarê ya ku rêgirî li pîrozkirina Newrozê tê kirin. Ebdurehîm Elî Serokê Xwecihî ya ENKS ji Tirbespiyê mêvanê min e. Silav bo te kekê Ebdurehîm. Keka Ebdurehîm niha armanca rêveberiya xwe ser ku xelk Newroza xwe pîroz neke dikarê çi be? Destpêkê silav û rêz bo te û hemî karmendê Kurdistan 24 destxweşî dime kar bû. Bi rastî îro rojeke gelekî xemgîn bû ser xelkê Dewrespiyê de hat û hemî miletê me yê ku li vê navçeya hinekê de ji Qamişlo heta Metqa Eliya Wanekê Ev cihê me, ev jê bêjin şarê Kerikê li gundê Dirêcîkê, zêdeyî 40 salî ye ku xelk li jiya bi dewroza xwe li vê dê dibejînê. Îro mixabin agahî ji me re hatin em çûn gova bi dehê qilabê axê wanakê axê dikişêne wê derê. Eynî cihê şanoa me ew şanoa ku di wêneya de jî hate xuya kir par me dirûst kir. Heta ser wê şanoyê bi xwe jî ax peya kire dordora wêneyekê hemî xira kirine. Bi rastî heke ji min bijê bê emekê çi ne ê min di gomanê min de ev zincîrê binpêkirinê di derheqê miletê Kurd de û hebûna gelê Kurd de ewaya berdewam e û heke dikirê ji xwe re hênceta çê dikin dibêjê mebesta me jê îro Encûmena Niştimanî Kurdî ye an siyaseta wê neke di bahweriya min de neke xelkê Kurd vê derê Newroza xwe neke dibêje berî aya ne kesê jî hebê. Kekê Ebdurehîm. Belê. Ev nake cihê gelê Kurdistanê bû, gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bêhtir heke hatê li Kurdistana xwe dibejne. Belê Kekê Ebdurehîm niha Newroz cejna neteweyî ya Kurd bi hezarên sala ê ku hatiye pîrozkirin û Newroz weke sembol Ew cejn bûye ku Kurd di wê rojê de şahiyê, yekrêziyê dest bi dest divê pêk bênin, daxwazên xwe yên neteweyî bênin pêş. Ji bo vê yekê dagirkeran zilm û zorbidariyên gelek mezin li miletê Kurd kirine. Yanî çawa mirov rêgiriyê li cejna xwe ya neteweyî bike? Çawa dikarê tiştekî wisa bibe? Belê ev yekê pirsa herî girîng e. Di baweriya min de jî rejîma Be'es jî di destpêka xwe de di karê xwe de gelekî rêgir bû pêşiya vejîna cejna Newrozê ku xelkê cejna Newrozê ya xwe pîroz bike. Ji ber tiştên hene rûmeta gelê Kurd e, hebûna gelê Kurd e, nîşana nîşana ku miletekî resene ser xaka pîr Newroza ala rengîn e. Ev tişt neke simbolê gelê Kurd û Kurd. Mane vê rêveberiya nake ku ala rengîn bin pê kir û bin lîgê xwe kir û sûtand. Îro hatiye îro destdirêjiyê ku dixwaze ku Newrozê ev cejna netewiya gelê Kurd hemîkî pêk bibê. Tê bîra me wexta ku rejîma Be'es di heştê û şeşa de çilo bû rêgir Şamê li pêşa xelkê me û şehîd Silêman Adî ket. Îro eynî em dikarin bêjin ew sînaryo berdewam dike heta weke îro. Û tiştek nehatiye guhartin, heke em nebêjin ku kiryarê di heqê hebûna gelê Kurd de ser xaka wê neke, îro dijwartir bûye, xurttir bûye. Bi rastî jî dîsenekê ez dibêjim, cihê herî balkêş di jîna Newrozê de divê navçeya me de şi bigire şi Qamişlo heta Dêrikê, ev şarê Kerikê bû, îro em mêjiyêne ku bi rastî jî têk birin ku kesek nikare di wê derê îro Newroza xwe jî bivejîne. Kekê Ebdurehîm niha ev kiryar dikare Armanca wê ew be ku ENKS li hemberî ENKS be hevalbend, dost, xelkê ku ji ENKS hez dikin belkî ew Newrozê li wir pîroz dikin ji ber vê yekê bê yan jî li dijî pîrozkirina Newrozê bi xwe ne ku xelk li wê derê kom dibe û ew naxwazin ev yek pêk were. Tu çawa dibînî? Ev heker îro em werin bezê kiryarê ku got heqê miletê me de anî di baweriya min de yanî ya duwa got de anî ziman ya hebûna gelê Kurd de û tiştê ku îro gelê Kurd dibê rûmeta gelê Kurd û hebûna gelê Kurd dirûst dike bi rastî di rojava de. Mînak wexta birekek min anî ziman got wexta ku binpêkir di heqê ala rengî de kir. Me ala rengî îro ne simboleke ya gelê Kurd û Kurdistanê. Weke îro jiyana siyasî ku hemî îro kisine astengehê de. Bi rojane wexta ku ofîsên me dişewitên wanekê. Ev wanekê û heta îro êrike gihaye meseleda Newrozê dîsenekê min ji te re got. Ev şarê Kerikê û ev cihê ku xelkê Newroza xwe tê vejînê ev wanekê hebû xelkê Newroza xwe pîroz kir gelê Kurd. Weke gelê Kurd pîroz kir berî ENKSê jî hebî. Rast e ev cihê ne ki bi rastî alîgirê ENKSê têne wê de û alîgirê rêbaza Berzanî hemî têne wê derê. Ew ne ki rêgir in di ber vê kiryarê hinakê de jî bi rastî. Belê. Spas bo te kekê Ebdurehîm Elî û Newroza we jî pîroz. Spas bo te.